Bi rastî ev ê bigihê nêzîka 20 roja av li ser bajarê Hesekê hatiye birîn ji hêla Serêkaniyê û meheta Elokê û heta anha yanî dikarim bêjim ti dan û stendin bi rengekî rastixwe tune yê ku dîsa av vegere li bajarê Hesekê. Wekî din xelkê bajarê Hesekê bêhtirîn ava bîrên taxa ji xwe re dikişînin ji bo şûştin û veşûştinê. Wekî din ji bo vexwarinê yanî ev stêrê avê ku dikişînin û difiroşin bajarê Hesekê bi rastî her 5 bermîla nêzî 7000 lîreyên Sûrî tê firotin. Di bîr tenê hene li gundewarê bajarê Hesekê ku avê jê tînin. Bîrek heye nêzî çiyayê Kewkeyê gundê Nefaşa wekî din gundê din ji orta serê orta Tiltemirê û serê Kaniyê ye gundê Şemokayî ji wir jî ev stêrê avê dikişînin. Rojane ev stêr dikişînin û gelekî alozî li ser van her du bîra heye hejmarek pir ji stêrên avê li ser her du bîra disekine. Wekî din dikarim bêjim ji hêla belediya bajarê Hesekê ji xwe ti alîkarî çê nebûye ku ew jî bi rengekî ew jî stêrê xwe bi kar bîne ku li ser welatiya belav bike a avê. Wekî din em bibêjin yanî çi pêlan hene ji bo yanî heyê berdewam be qutkirina avê li ser bajarê Hesekê. Ji xwe îro hate ragihandin ji hêla dezgeha avê ya ser PYD ve gotin ew ê bîrekê bikolin li Rojava Bakurî Hesekê dûrbûna 15 kîlometre gor ew dibêjin wê ev bîr ava şêrîn bê û ev bîraya wê bê karanîn nêzî heyvekê heta ku av jê bigihê Hesekê. Lê karmendê dezgeha avê gor ew ji me re tekez dikin nû ava derdorî bajarê Hesekê wê ne ji vexwarinê re bê, ji vexwarinê re nabe.